Li çi bin vê kava çê bina. Derhe. Am dişken û binê ser derketiye. Rî renanî. Zor zaman. Hiç. Abi bu korkuları gelmişler. Abi buradan buraya ihtiyarlar geldiğinde birbirine yani ellerini atıyorlardı düşmemeleri için buraya korkuluk yapmışlardı. Yani onları da götürüp ne yapacaklar? Eskiciye satıp 10 milyona 5 milyon satacaklar. Bû carê heftana li virê dizî dikin. Ev sê neqil çar neqil hem tuvaleta hem jî cihê destmêjê komple muslixê me radikin. Em dixwazin dewlet çarekî ji vî ji va diza re bibîne bi yardımcî ji va camiyana re. Her heftî carek her 15 roj û carek van muslixê me tev sokmîş dikin û dibin û çin. Zararı camiye en azında 300 milyon 250 350 arası zararı camiye devamlı dibe. Her neqlê ku didizin. Ji ber wî qasî dewlet gere çarekî ji van îşare bibîne. Em dixwazin ku dorê camiya tev kamera sistemiyle donatılmış bikin. Yoksa başka çare van dizetine. Firotanê wan jî en hindik dibin difroşin xurdeciya bi 10 milyona ya dike ya nake. Kiloyî da 15 milyon pereya. 6-7 milyon 15 milyon pereya ê sarî ew ke muslixa. Em dixwazin ku dewlet serva xurdaciya jî bisekine gere ev xurdacî van îşana nekin nestîn van musluğa. Maksat hırsızlık değildir zaten. Bunların gayesi camiye zarar vermektir. Böyle camilerde hırsızlık yapılmaktadır. Devletin bu işe bir çözüm olmasını rica ediyoruz. Yani vega ves biyokte göz hatim mev hali cami öyle dit hakikaten ez zahf azbum. Yani mesela gotujmura beje ne diziya misliqaya. Yani misliqa ku govi İbrahim got hakikaten misliqê terib kiri bi 10 milyona tê bikiri nû tê bê takmış bike ve ew ê kompila toplu olarak jêkin bibin eskici bi 10 milyona heqê çıqarekê. Ayb û şerm nîne ji mala Xwedê wê camiya misliqê camiyê jêkê û bêdê eskîciya 4 milyona 5 milyona wê bifroşê heqê çıqarekê. Ayb û şerm e bere bê hema cem Xweda wekîl ez ê heqê misliqa bêhtir dimê. Ama em Müslüman olarak wextê em têne camiyê vê yani vê olaya çirkîn vê olay yüz kızartıcı ku em dimênin di mala Rabbê xwe de em üzülmüş dibin. Ayb û şerm e yani. Acaba çare ji vara tine yani. Yani em ji va etkiliya re yani hakikaten em çik edina bere ser bisekinin. Wallahi weke go yani îro önemê didine dêrê nedine mala Rabbê xwe. Bere caydırıcı cezakî bidine wa ceder ke dîtir wilo tişkî nekin. Ya var qorqulqa ji be ixtiyarê xwe me çêkirbûn destê xwe tavêtine ixtiyarê me got tefne camiyê malum ê ixtiyar zaten genç zehm nadirin tên. Ê ixtiyar bi zorê xwe çika din heta çin ew dahil birine yani. Qey eyb û şerm nîne çi ya? Veca mümkün mertebede yani em camiye xwe sahip derkevin. İro tiştek destê me de nema camiye me mane. Dixwazin guvaj me bisin Xwedê wa qedîm neke inşallah. Yani artık yani ne destê me de gom neqher. Em dimeyzin her rol camiye olayek çet biçet be ji beyna gu ev tişt hew çê bin nev cami tenê. Mesela wê rojê el cami ke dîtir em kedne ser li mêjê midî Xwedê jê razî be melek û gelî Müslümana ez ê tişkî ji we re bêjim hay ji xwe hebin. Mijim goqê mele cana xwe rast kê bi xwe rast kun sünneta Resulê xwe bicî bênin. Midî gelî Müslümana çaketê xwe navêjne askiya wê diz bibin. Di camiya de qey ne eyb û şerma. Dizî li vê rê zehf dibe. Qey eyb û şerm nîne di nav ülka Müslümana da. Di nav dînê me de heqeten ne eyb û şerma.